Innallaha tayyib la yeqbelu illa tayyibe. Rabbil Alemin bes ew tiştê paqij û bijînî divê. Yanî wextê tu sedeqekê dikey ne rabe tiştekê tiştekî bi kêr te nehê tişnî bide. Ne ewî tiştî bide ew ê te bivêt, ew ê tu hecê bikey. Aha ji wî tiştî însan divêt sedeqê bide ku ew tiştê min bo xwe bivêt, divêt ez wî tiştî ma ne ma ne min bo xwe divêtin. Ez wextê sedeqê bi wî tiştî dikem gelî xişk û bira. Ne ez ê dem yê ji min çît. Ah ew bo min ma. Ah ew bo min ma. Wekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê pezek bo wî hat. Îna gotê gote Aişeyê bike sedeqe. Îna da bes şepîlkek a ranek jê hêla. Îna gotê, Aya Aîşa, te çi kir? Gotê, Wellahî ya Pêxemberê Xwedê, min hemî da bes ranek bû me ma. Gotê, Ne. Gotê, Hemî bû me ma bes ev rane çû. Çunke ev rane dê xwîn, xilas, bû me nema bes ev tiştê me day ew bû me ma. Vêca gelê xişk û bira ew tişt bo çi em bêjin divêt însan ew tiştê hecê bikey bo xwe tu wî tiştî bide. Çunke wextê ew tiştê tu hecê dikey tu bidey ew tişte bo xwe hêla bo qiyametê. Ew tiştê dinyayê de çe cil û berg bin, xwarin û vexwarin bin em dê hêlîn bes ew dê bo me mînîn. Ca hej ber hindê însan divê di felsefa îslamê de bigî bizanît kî ji bo wî ye û kî ji ser wî ye. A hej ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyiben. Jingê çi behsê kê kir Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem? Miroveke hemî gava yê bi îbadet û taetî ve elesas ev mirove û yê hemî tiştê di xêrê û qenciyê diket bes pa xwarin û vexwarinê wî heram in. Yani meqsed ne tu zanî gelek tiştê tey ne illa ez biçim heramekî bixwim heke ez şûlekî bikim ez wî şûlî bi diristayî nekem min rizqê xwe heram kir. Ez fi'l û fi'la çûlê xwe de bikem, ew şû ew şû ew ew riziq min heram kir. Ez biçim hîlekê bikem da rizqekî bo xwe bînim, ew riziq min heram kir. Ji gelek new'êt heramiyê tên, divêt însan gelek gelek hîr sehkete wê meselê. Ew çiku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêj ma ğuddiye bil heram fennaru ewla bih. Ew ma nubite min suhtin fennaru ewla bih. Ew tiştê ji heramî çêdibît, ew tiştê ji heramî tête şînkirin, ce çi goşt û leş bît û giyan bîtin an cil û berg bin însan bikete ber xwe, agir ewlatir e bi wî giyanî û bi wî leşî ku di agirê cehnemê de pête sotin, çiku bi heramî yê hatiye ewînîkirin. Ce ji ber hindê gelî xişk bira ez çendê teqwa bim, çendê îbadetker bim, çendê Qur'anxîn bim, çendê nivêj û qiyamilleyl û şev nivêj û ev new'e û dua û evê dî ez xwe negihim serê xwe jî bişûm wekî vî mirovî evê di hedîsê de Pêxember eleyhîsselatu wesselam bişte me eş'ate exber yanî serê wî hindî di qirêjê de ye qij û vij bûy li gel hindê gazî dikete Xwedê Teala Rebbil Alemîn duayê wî qebîl nake ji ber çi? Çunku cil û bergê wî heram e hemî. Xwarin û vexwarinê wî heram in hemî, ji ber hindê Xwedê Teala duayê wê qebîl nake. Vêca ji ber hindê gelî xişk û bira şertekê diyê hey ku tiştê me ew ê em bixwîn, ew ê em keyne ber xwe yê helal bîtin de Rebbil Alemîn duayêt me qebîl biket. Her hosa duayê wextê însan bike ne ya Rebbî pa heke te viya tu rehmê bi min be. Ne bije ya Rebbî tu rehmê lê bi min bey. Ya Rebbî tu gunehêt min bixefirîne. Ya hosa yanî tu Daxwazê ji Xwedê xwe bike û Xwedê Teala ka te çi hizr û bîr derheqê Xwedê Teala hene Xwedê Teala yê wesayê. Hizr û bîrê te derheqê Rebbil Alemînî de ew e ku Rebbil Alemîn duaya te dê qebîl ket dê qebîl ket. Tu yê bi şik bî duaya te qebîl nake. Divê tu bi şik nebî wextê tu daxwazê ji Xwedê Teala bikî. Tu yê piştrast bî ku Rebbil Alemîn Rebbekê bi rehm e daxwaza ebdê xwe qebîl ketin û çi tiştê guneh û mesiyet ez ê dibêjim ya Rebbî min xwe ji wan mesiyeta xwe re ka tûbe kir û min xwe jê şîşt. Ila Rebbil Alemîn te duaya ebdê xwe qebîl ketin. Ji ber hindê gelî xişk û bira eve hindek şert in. Hîmale gelek tiştê dî bes eve hindek şertê reîsî ne divêt însanê bisilman van tişta xireka li dev xwe peyda biketin da Rebbil Alemîn duaya bisilmanî qebîl biket. Her wisa gelî xişk û bira hindek wextê tey di wan wexta mirov dua biketin gelek baş e. Wekî heyva Remezanê me gotî. Heyva Remezanê heyva hindê ye, heyva rojîgira ye, heyva hindê ye însan dua û îbadetî bo xwe biketin, ji ber hindê firsete di vê heyvê de însan hindî jê bihêt bo xwe dua biketin. Xwe postîne di vê heyvê de. Ev heyve mewsim e, firset e. Însan nizanîtin çend mirovê di xweştivî û ezîz di mabeyna me de bûn, parek sale di mabeyna me de bûn. Berî pênc sala sehkê çend mabeyna me de bûn em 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 nîke nabînîn. Piştî pênc salê dî îhtîmal e em gelekê dî di mabeyna xwe de nebînîn evê em nîke dibînîn. Kes nizanîtin kengî ye û çawa ye dê ecelê mirovî hê tu. Her furseteka husa gelî xişk û bira bi dest me bikevîtin, em nizanîn ka dê careka dî bi lep me kevît an ne. Ji ber hindê divêt em bo xwe bi kar bînîn û îstiglal bikeyn, îbadet û taetî bo xwe têda bikeyn. Daxwaz û hewarê xwe bigihînne Xwedê Teala de, eve furseteke mirov ji xwe neketin, piçkeka zehmetê li xwe bide, bila xewa te kêmtir lê bihêt, bila zehmetê xwe te bikevît, bes heyveke vê heyvê ji xwe neke, daxwaz û dua û îbadet û taetî bo xwe têda bike. Her husa wextê însan xwe li hîviya nivêjê digirît. Meselen bangê spêdê de, ji bangê spêdê heta qametê tête girtin. Ah ew wext beyne el-idani wal beyne el-edani wal-iqame ed-duau mustecab. Tu wî wextî de dua tête qebîlkirin, bo xwe dua bike. Wextê bangê nîvro det heta nivêja nîvro tête kirinê û qamet wextê hindê tu dua bikey, Xwedê Teala duaya te qebîl biket. Eyniyê de, cum'ê de, bêjîtin saeteka tê de hey, nîne îmandarekî bigihte wê saetê û daxwazê biket illa Xwedê Teala duaya wî qebîl biket. Wextê baranê têne xwarê, tu wê gavkê dergehê di esmanayê divekinîne, nîne daxwazekê însan biket illa Xwedê Teala dê duaya wî qebîl biket. Gelek ew qatê teyn însan dîv hedîsa de biçîtin û sehketê, tu wan wexta de mirov îstiglal biketin bo xwe dua biket de Xwedê Teala Duayet mirovî qebîl biket. Mirov li dîf wan wexta de bişît. Em ê di wextekî de nîke Remezan e û em ê di rojeke wesa de eynî ye. Em daxwazê ji Xwedê Teala bikeyn ku gavê di wisa de û dua ji Rebbil Alemînî bikeyn ku Rebbil Alemîn taet û îbadetê di me ew tiştê me hebîtin ji me qebîl biketin. Her wisa gelê xişk û bira hindek ehwal jî yê teyn Xwedê Teala duayê jê ji însanê di qebîl diketin. Xaseten sicûdê de gelê xişk û bira wextê tu nivêjê dikey Nivêşkar û bi taybet di sucdê de wextê însan çîte sucdê de bijîtin Pêxember aleyhî selatû weselam eqrebu ma yekûnul ebdu îlâ rabbîhî ve huve sacid fe ekthirû mine'd-dua Nêzîktirîn wext nêzîktirîn wext ma beyne ebdî û Rabbî de wextê tu serê xwe didanî erd. Ew furset e bo te di wê gavkê de ka te çi daxwaz hene bo xwe daxwazê ji Xwedê Teala bike. Baştirîn wext e bo dua, wextê tu sucdê çê, xaseten wextê tu li mal bo xwe bi tinê dikey, tu biçiye sucdê û bo xwe daxwaz û hewar keye Xwedê Teala ka te çi daxwaze ne da Rebbil Alemîn wan daxwaze bo te bi cih bînîtin. Her hosa carekê Ebû Derda ê ka te dev pirsyarek jê kir, gotê mena wecel di vê ayetê de çi ye? Wextê Rebbil Alemîn bêjin innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum. Gotê çi cara darqespê ew belgê pê ve heke yekî dîtibin wextê disojin teqteqek jê dihêtin yani pê dihesêt wekî gazatek tiştekê di nav de teqteqek jê dihêt. Vêca Ebû Derda gotê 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 te dîtiye wextê bêne bi erebî se'f e. Gotê te dîtiye wextê wan belga sojin çi lê dihêt gotê e. Gotê ah ew denge deng û ew Li vîna dikevî tetwêdê de aha dibêjine wê û wecel. Gotî heke tu şuûrê bikey dilê te welê bihê ah ew gav wextê dua ye bo xwe dua bike. Ellezîne îzâ zukirallahu wecilet qulûbuhum. Ev ê zikrê Xwedê Teala bikin, daxwazê ji Xwedê Teala bikin, wel dilê wan tê, aha bizane di Xwedê Teala yê tu wî wextî de yê duayê qebîl ketin, dua bo xwe bike tu wî wextî de. Ji ber hindê gelî xişk û bira însan Yê rast bît gel Xwedê Teala illa Xwedê Teala dê li gel wî rast bîtin û tiştê wî dê jê qebîl ket. Ê bi vî tiştî înşallah xutba xwe bi dîmahî gibînîn. Îmam Umer rojekê piştî dan emir bûy û mezin bûy îna rojekê rênîşte xwarê û ev duaya ji Xwedê Teala kir. Gotê Allahumma qad kabura qad kaburat sinni ve wehenet quwweti ve feşet ra'iyyeti faqbidni ileyke غير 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 مضيع ولا مفتون واكتب لي الشهادة في سبيلك والموت في بلد رسولك. إمام عمر قلت يا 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 رب ez gehiştime emrekê wesa min ez dan emir bû hêz û quwet min nema Ca ya Rabbî tu min hin nehêle ku sibehî ez tûşî gelek fitne û musîbeta bim ku ez neşêm heqê bisilmana ser xwe rakim. Çunku ew ê bîte mezin yê bisilmana, bisilmana heqê ser hey, emanetê ser hey, tu vê gelek şûla û daxwaza yê tu wan bisilmana bi cih bînîtin. Eger neşê dê xwe tûşî fitnekê ket û Rebbil Alemîn roja qiyametê dê heq û hisêba li gel ket. Umer bi wî îhsasî dikir. A ji ber hindê tirsiya, got, Ya Rebbî ez tirsim, êmanet geleka berfireh e û ummet gelek berfireh bû. Ez tirsim ez heqê wan de nederkevim, roja qiyametê ez şehbizar bim ber ber destê te. Vêca ya Rebbî tu zîka vê emanetê ji min bistîne. Û bi şehadet ser riya Xwedê Teala tu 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 vê emanetê ji min bistînî û di bajêrê pêxemberî de bît sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbil Alemin dua wî qebîl kir. Şehîd bû jî û di bajêrê pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem û pirex pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hate veşartin. Însanê sadiq bît gel Xwedê Teala, Xwedê Teala jî yê sadiq e li gel. Ya Rabbî hîviya me ji te ew e, di vê saeta hosa pîroz û mubarek de tu gunehêt me bi hemiya bixefirînî. Te çawa em hêlayîn heta Remezanê tu Remezanê li me timam bikey, tu taet û îbadetêt me û duayêt me di vê heyvê de qebîl bikey, tu me û deybabêt me û kesûkarêt me hemiya ji agirê cehenemê biparêzî. Ya Rabbî tu me hemiya ji wan hesêb bikey ewê tu deye ber xatira vê heyvê. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله.